Şêst û duwa Spê Hesam em li eskeriyê bûn ku xelk ji Tirkiyê tê Almanya îşçî olarak mamina xwe çêdikin têne Almanya. Hê em li eskeriyê bûn. Li piştî wê me tezkera stan ji xwe ji cihê me kes nehatibû. Yanî me nedît, me seh nekiribû. Hineka digot wela hin kîyoxê ew çûne, ehlê torê hin diçin. Belê me ti rêbazê wilo me nebûn, me lê nepirsî. Di wextê piştî di sê sala îdî gundiya rabû gote bi muxtariyê bike. Rabûn muxtarî kirina stûyê min de malûma min jî ji gundê Hosir qeza Cizîrê em girêdayê wê bûn. Li wê derê di wê awa muxtariyê de di 70 û di 68 heta 73 Isma Muxtar. Di wê sirê de wextekî wilo dora me wê salê baran kêm bû dexil nehat. Walîk jî li li Mêrdînê bû em hinkî girêdayê Mêrdîn bû Cizîr. Evî walî li Îşbulma Qurumê muracaat kir got îsal ji vê wilayeta me însan neamê rêk ne Almanya. Heke îstek çêbû gerek em bidine wan. Rokê ez jî li mal bûm. Min meyzan kaxezek hat. Kaxezê min meyzan va ji Mêrdîn hatî ji walîlikê ji Îşbulma Qurmê. Tê de weke talîm talîmnamakê nivîsiye dibêjî hûn dikarin serê Gundê yekê ku yaziya wî hebê û ser sê zarokê wî pênc zarokê wî nebin dora siya filan emrê wî jî 135ê neketibê. Hûn dikarin binivîsin ji bo ku em rêkina Almanya. Wî çaxê ez rabûm yekî pismamekî me hebû, Hacî Nafe jê re dibêjin. Min got la hem ew diçe Qeyserê wan de re ji xwe re dişixulê hem em ê wî rêkin. Axê me rabû ew nivîsî. Ew nivîsî hin gundiyê me yê dî jî Silêman hebû hat got min jî binivîse. Me rabû ew jî nivîsî. Hacî Yûsif hebû ew jî hat got min binivîse me ew jî nivîsî. Kemal hat ewê got ka min jî binivîse. Ê malûm e kaxezê de gotiye yekê çê serê gundê. Ê me got bijî ew çaxê dibe min ji wan re qurê bikişêne. Me rabû. Ev ê nenivîsîn. Piştî me nivîsî em çûne zî arabû min xwe jî daxil kir. Em bûne pênc. Hez me dikir hûn herin hûn ê ji misilmanî kevin. Û hûn ê ji rê kevin û hûn nê wê dirêne heta camêrekî ez karim navê wî jî bêjim la me ne hewce got em tê tê Almanya min got heke Xwedê hez bike Xwedê re sibir bê ez ê çim. Zilaheke baş li min da. Zilam ji min meztir jî bû û zilamekî yanî ji bo qenciya min li min da. Yanî min awayî fêhm kir ku ji bo ku ez neçim naxwazî ez herim. Ji bo ez ji rê nekevim, ez ji ba nekevim, ji fikrê xwe yê misilmaniyê. Dê min jî rabû ez hinekî dêya bû min got tê de min got di rêyê di rûyê weke te de ez ê çim. Rojekê ez hewceyê wî pere nabû, gotibû were ez ê didim tu vî çûm neda min. Me got em ê ji xwe re miamilê pê kin. De axir geşta alî got ne me min pişta xwe de ez hatim. Çima mal? Pişta. Xênî mezan dîsa zilamek dixwaze dua bike dikim bêje amîn. Goya ku heke qenc bê amîn heke neqenc bê wele ne amîn. Çi re em gotê çi duayê bike got hema wilo. Em got de ka bêje. Got Xwedê Teala rizqê te nebê. Êm got Xwedê Xwedê hez kiribê ez ê çi heke hez nekiribê ez naçim. Ji nehiya me jî ewa jî pênc nivîsî. Rehma Xwedê lê bê Hacî Hisên rabû pênc nivîsî hingî Hacî Hisên jî mixtar bû. Ew jî pênc nivîsî. Me kaxezê xwe çêkirin. Me rabû li wê derê em xwestin. Em çûne ozel dairê rabû yazî bi me dane nivîsandin. Me rabû her keskê weke zanîna xwe yaziya xwe nivîsî me da wa. Got baş e. Rabû golet bê hûn qurê bikişên, hûn pênc in, yek ji wê çê. Me rabû qure kişand Hacî Yûsif ket. Me melûm e me da xwe me got qey rizqê te bû, nesîbê te bû, ev e qura te lê ket tê çê. Ji wê derê Ku ehlê gunda jî kesî wilo miracaat nekiriye, ji gundê wê gelek 50 însan herin. Gotiye sêrê gundê yek, hingî 50 gundê Cizîrê muheqeq hebû lewmanê wilo çêkiribûn û ji nava Cizîrê jî 50, sed îşçî yanî xwestibûn. Di wê dê de me rabû. Ehlê Cizîrê xwe kişandine cem qaymaqam got, Quntejena gunda me ev e gerek tu bidê me. Min meyzan ku wê xebateke wilo dikin. Ez rabûm çûme cem qaymaqam min jê re got, Ev quntejen heqê gunda ye, bide ehlê gunda yê miraceat kirî bide wa. Ji me re got, Herin nanê xwe yên îro bixwin, ez ê waliyê re ştexil me ke walî qebûl bike, ez jî qebûl kim. Em bela bûn, em çûn, me nanê xwe yên îro xwar, em hatin. Careke diya derketim daîra wî. Ji min re got, Muxtar Mijda, Xweda walî qebûl kiriye, îşê hewê çêbûye, em ê xwe jî daxil kin. Rabû navê me her pênca nivîsî. Ji nehiyê jî kurê muxtêr hat, got nê Abdullah rehma Xwedê li wî jî bê, çûye rehmetê. Hineke dî jî hatibû, hin yaziya wan nebû, axirke çênebû. Em man weke du salan man. Em man li hêviyê malûm me ew raqê xwe me timam kirin û me dane êş bilma qurmê Mêrdînê û em sekinî. Rojekê min meyzan piştî du sala heftê û sisêya. Hate heftê sêya li wê derê meyzan dîsa çar pênc mektûbê ji me re hatine ka dibêje wan herine Stenbolê deqene hûn herine Almanya hûn herin wê derê muayene bibin toxtorê we muayene bikin hekê ku hûn saxlem derkeve hûn ê karibin herin. Me rabû mektûbê wa ya hevalê xwe da newayê. Me xwe hazir kem çûne Stenbolê. Ji Emêrînê ya ku ji Hoser jî em pênc bûn. Em çûne wê derê. Li wê derê dîsanê yazî ji me xwestin. Me dîsa yazî nivîsî dawa. Rabûn toxtor jî toxtorê alman hatin wê derê. Li wê derê filmê me kişandin, tansiyonê me, heta bi dinanê me, heta bi her tiştê me kontrolê me kirin, xwîna me. Li wê derê yanî weke ku tu bêjî gelek tiştekî saxlem, gûzeke saxlem ez ew bikim. Wilo me malma em jî hingê can bûn. Em qebûl kirin. Em qebûl kirin rabû heftiyekê danê me got herine mal û haziriya xwe bikin were. Em rabûn vegerane mal. Em vegerane mal me haziriya xwe kir, pere meran me ji xwe re ew kir heqê rêya xwe û Em hatin, em hatin Stenbolê, Stenbolê em çûne Sirkiçî, bilêta me trênê dane me. Hin Qomanya jî weke eskeriyê penîr û zeytûn û filan ji me re dagirtin û tayîn û gohûnê bi rê de xwin. Em ketine trênê, ez texmîn dikim, Du roj û şevekê em bi rê de man. Em hatine Munîhê. Der Sonderzug für türkische Arbeitnehmer in der Bundesrepublik aus Istanbul, planmäßige Ankunft 5 Uhr. Munîhê temsîlciyê fabrîka hatin pêşiya me li wê derê ka kî xwestibûn maluma navê me dabûne wan. Hatin weke eskeriyê navê me xwendin em ji hevdu bela kirin. Hacî Nafi mal milî Munîhê û ez anîme girêdayê Wurzburgê Kitzingen heye yeke demir dukum heye fabrîqek. Ez anîme wê dê Hacî Silêman û Hacî Yusuf anîne vê derê û Kemal û Abdullah Hacî Hesen birine Hannover. Her yekî em birin anî îşê me nîşa me kirin ku hûn ê vê îşî kin. Ê malûm e îhtiracê me jî nebû çi îş bigotane me me ew dikir. Tercûmanê Tirk hebûn, hatin dikan nîşa me kirin, xwarin marin nîşa me kirin kî dikanê Tirka û filan erba de nebû hinekî me zor dikir wê de zehf kişand. Mal me hemû tişt me nedixwar. Me goştê wa ser jêkeyî me nedixwar. Em wilo Savar nebû li vê derê, dikarê bêjê tiştê wilo nebûn yanî tiştê ku me li welêt dixwar li vê derê me nedixwar. Ya ziyawa jî me fêm nedikir ka gelo me çi tişt helal e çi heram e çi li ser dinivîsê. Me me her tişt navê wê ewê wê li ser dinivîsê detayê wê. Ê me ew jî nizanbû hinekî di wê dema zor dikişand. Ew kişiyam gayê hevdu Hacî Nafe berî min hate vê dê cem Ûsiv û got ev fabrîqa hinê îşça digirê û perê wê jî baş in û malûma me herkê derekê bûn me zarokê xwe jî nanîbûn. Em di sixintiyê de bû malûma xerîb bû ku te ji îş derketî diçûyî bal sikût sikût te dihesand wî çaxî televîzyon jî nebûn. Ben sevmemiştim ya ben. WDR Köln Radyosu. Köln Radyosu'ndan iyi Me akşamlar. herkê qatek radyo kirîbû carê lê dihesand yanî yê Tirkî û Kurdî nebû tek kolîn hebû êvara 15 deqe tiştekî wilo diştaxilî me li xeberê wê dihesand û tiştekî tirê nebû. Yanî ev sixintiya me ev jî hebû li vê derê. Ya ku em hatin vê dî me xwe da hevdû. Ez bi xwe ji Wurzburgê ez çûme Hamburgê. Li Hamburgê sê sal ez mam. Dîstenê ez ketime fabrîqeke demir dikim de. Ez hingî duê de dê dişuxilîm. Rokê me mektûb bû ji xwe hingî telefon jî nebû. Yê me bi xwe mala nebûn û yê cêba hingî ji xwe nebû nederketibûn. Mektûbek me rê kir Hecî Nafi û Hacî Silêman got were vê derê û li vê derê êşya digirê û ma tu bi tenê li wê derê û em hevdû nabînin û heme tu bê vê dê bêhna me jê bi hevdû ê der û sebira me yê bi hevdû ê. Rojekê hinekî teriya me min çerx dikir, demir dida çerxê, hingiftiyê de wilo hinekî xûnî bû, hoca warimî. Warimî doxtor rabû ez bêjim te îstirahat da me heftîkê û derzîkek jî li min da ji bo tetanosê heftîkê îstirahat jî da me got neşewila. Ew waz zarê me jî gotibû min were vê dê û axirî ez rabûm avête serê min got ez ê çi. Got her hefte îmtihana îşe li vê derê werim keve tê de û axirkî belkî hema tu qezenc bikê te bigire. Avête serê min. Malûm e ew der jî dûr e. 604 kîlometre ji vê dê dûr e. Rokê min rehm bû avête trênê û ez hatim. Li vê daha bajarek heye dijne Eşafanburg. Saet dozdehê şevê ez gihame wê derê ez mame li wê derê. Ji wê dê pê de trên nayê. Otobus tê, otobus jî wê saetê naşixulin. Ez mame di îstasyona trênê de heta sibê, sibê wela meza otobus hatin wê derê, cihê otobusa li wê dê heye otopark. Wela ez çûme arka otobusa bê vê derê, bê hoksê min dît, lê siwar min hatime vê derê. Rehma Xwedê lê bê meza Hacî Silêman wê li mala gola wê ha derê fabrîqeya hera ji wê bipirsa îro îmtihane hera bikeve îmtihanê de. Min got wele serî min verîne ez ne raza me ez birçî me ez ê çi îmtihanê dim got ez xwe gêjim. Wê şevê ne raza me. Trênê hatime heta saet dozdeh 12 pê de jî Ew rûniştim ser wan kursiyê îstîasonê hate li fecirê veda. Ez çûm min pirsî, çûm pirsî got siba ye, min got la baş bû. Ji vegera min hatim Silêman xwarin çêkir me xwarina xwe xwar û Hacî Nafî jî çûbû îş. Ew jî çûbû kar dişixulî min xwe kir nav cihê wî de razam heta ew ji îş hat. Îşê xwe xilas kir û a wê şevê ez wê dêre razam, me xwarina xwe xwar. Sibê ez çûm. Ez çûm pasaporta xwe da we, got çima tê vê derê? Min got la îşê min heye, ez dişixulim. Got va otirma te ya Hamburg e. Min got rast e. Min got ez wê dê bi tenê me, mirovê min, gundiyê min li vê derê hene. Bêhna min li wê dê nayê de ez dixwazim hûn li wê dê îşe dikin ez jî li wê dê bişixulim. Min got de baş e, ara tu jî bikeve îmtihanê de ku tu qezenc bikî em ê din te, tu qezenc nekî ji xwe em nika te bigirin. Rabû me meyzan em 48 ketin îmtihanê de, herake merake bi merake kirin hin hesab dan ema hin vê de wê de. Neyse me jî tiştê me zanî me ji we re me ji xwe re kir û ew jî ser me sekinî û saet ser me girtin ka ev peratîka we çawa ye û herhasil ji ba 48 80 qezenc kir yek jê jî ez bûm. Hey gola tu ji Hamburgê hatî divê tu herê dibêjinê de Arbeîstan îş bulma xurno. Û divê tu herê wê derê heke ew iznê bidî em ê te şewal wê qetekê dê te ku iznê bidê. Ku iznê nedê em nikare te bişixulîne. Min got baş e, ez rabûm xwe avête trênê ez çûm ewê derê, bijnê de Erbex, ez çûm ewê derê ê ji bulma qurbo min dît. Got çima tu tê vê dê? Min got mirovê min li vê dê ne bêhna min li wê dê nayê der. Rabû qerta keşîn da min anî da qapî û min da bekçiyê derê fabrîqê û ez çûm. Got ez kengî were? Ji min re got nîvê Nîsanê were. Hingî ahê adar bû. Çûme cihê xwe. Çûme cihê xwe min çixşa xwe kir. Edresa xwe, awê xwe min dane fabrîqê, ez çûm. Roja ku gotî were, ez çûme wê derê. Navê hevalê min hemû xwendin û birine ser êşê û ez mame li wê derê. Min got qey ne ez jî ketibûme bê îmtihanê ez jî. Ha gotibûn vê rojê were, ka dosya min, kanî kaxizê min. Wela qey ma ne li bîro, rabûn çûne bîro me ca gola veya te em ayî li wê derê her hefte werî were. Îşa ez vegera matim oda xwe de min ji xwe re tişt û mişt gerîn dianîn tê de weke mo malekê nû bikê. Me ji xwe re hezîriya xwe kir wele. Hefta min temam bû ez çûm. Kirme ser îşekî, îşekî giran î nexweş. Bêhna lastîkê dihate min hawara xwe fabrîka Pîrelî bû. Di sê heyva tê de şixulî min rabû cihê xwe îtiraz kir me li heta salekê filan ji wan re middet da taniyê ku ew nekire teheqî jê re yanî ku neşixuliyabû ne bi dilê wan be çixşa didan ti tenzîma jî nedidan niha. Min rabû îtiraz kir gote di îmtihana xwe de te ev cih qezenc kiriye. Min jî rabû rolek destê min de bû em avê di nav lingê wa da min got ez nehatime rihê xwe bidim ez hatime bişewirim li gora qeweta xwe bişewirim hîç ji qeweta min zêde be min got ez nakim. Rabûna jê dê derê xistim dame cihekî dîtirî piştî heftekê rabûm çixşa min dan. Tu ji me re sax î. Dû re ez çûm Eznî. Were dayî va ez mam ji xwe re düşünce ke min got ez tifaqekê şewalî me. Ma ez ê çim hêne îşsizlika xwe stênim ji wan bila ji wan re nemênê. Rabû ez hatim. Maluma hingî heta ez hatim oda min jê dana. Min çixça xwe kir çûbûm Îznê. Ez hatim fabrîqa dor vê derê hebû yek digotinê de metsele yek jî digotinê de konserva oda min ber konserva. Zebze dihatiyê de fêkî dikirina konserva filan. Ez çûm ya konservê ez girtim. Min got cihê min jî ne got beşdara cih cih jî da min. Sal heta heştê em me zarok nayî her sal em diçûm ez neka xwe dikura min vegera cihê me nexweş bû. Min got em neçûn. Em jî hew karin li vê derê bê kifletê û kifletê me jî li vê derê şerpezar dibe û em jî li vê derê bi tenê. An divê heşe heşe kerme eza bikem ne rê ne baş de. An divê em ji xwe re bizewicin ew me goya qenc em zarokê xwe jî bê ne vê dê. 1980 Hacî Nafe çû Iznê Hingî ev vîza meselesî nebû, min got zaroka ji xwe re bêne. Rehmetiyê Mihemed Emîn sax bû, rabû pasaporta diya xwe û birê xwe wa derixist û Hacî Nafe ew jî bi xwe re anî û zarokê xwe jî anîn û gola va min hatin, axirka xebera min jê çêbû. Bi dolmîşek girt e çûme dar miştatê pêşiya me ew jî anî nema. Siba ev me bi jetkarê bêje kes berî min nediçû fabrîqa. Ez ji xwe re tê de şixulîm heta 77 heta 95. Min şere krîza dil ji min re çêbû, ez emeliyat bûm. Êdî ya neşixulîm, daw kirin ya neşixulîm. Qawîl tiştek nebû. Yê hatî ji hemû yê feqîr bû. Ma yê zengîn kengî tê xwe dikê vî halê de bêhna lastîk û vê tabê û. Lê ez xwe na îro vegera me mal. Lê wela hevalê me kes nevegera. Sisêya emrê Xwedê kiriya. Hinekî erd û merdê me jî lê dê hebû, dikana min jî hebû. Kurê me emirê Xwedê kir, kes nebû lê bi sebebê Hecî Kulê me zanda gelêra wê ji wa re bû, tişt tişt jê nedigiha me. Û piştî wê jî ez çûm heca xwe jî kir, êdî ji wê qasî min got ev der ji min re Belkî goştê badam dixwin ne dirust e û belkî bi mûcibê şer'ê nayê serjêkirin. Dilê min ji vê derê sar bû û bêhna min li vê derê teng bû, bêhna min li welê çêtir tê der. Tiştê ji min re dibê zehmet, zarokê min li vê derê ne, te bivê nevê, yanî ev e, nexwe tiştekî dîtirê li wê derê ji min re zehmet nîne û malûma cihê me. Her kes dizanê ku îro her kes di sixintiyê de ye, tadarî heye, zulm heye, seb û şeytanî heye. Yanî zehf însanê wê derê. Hinekî yanî dinya ew ji hevdû êxistine. Samîmiyet nemaye. Dê ez dema li Elmanya bim ez hesedê dibim ku li wê derê mizgeftê me hebûn. Em diçûn ber hevnêja xwe dike, malayê me hebûn û çi wextê em biçane mêja sibê ya eşayê tirawîhê xwe mesela rojiya xwe me digirt wilo bi ewî bi keyfeke xweş. Li vê derê tu bi rojî kes nizanê, tu ne bi rojî kes nizanê, te li mêj kir, te nekir kes nizanê, ê tu bi xwe jî te bivê nevê însanek ku hin pêş ve îşekî nekin yê dîtir jî jê sist dibe. Tişta ez bêriya Almanya bikim, Almanya ti tirs û xofê wilo ji me re ji teref siyaseta dera ve nîne. Em serbest in, em şêv dera me bivê em karin hernê de. Dera me bivê dera ew qonaxa ku em çûyê em dikarin nîvê şevê bê berê sibê bê yanî ti xof ji me re nîne ku kes ti suîqaste li me bikê. Yan me bigirê yan bêjê hûn çi kesek nîne. Carna ez dibêjim ji xêra Xwedê re em nebane ji xwe me tiyar dim ti camîya re neke em bêje awakî bikin. Ez dibêjim ji xêra Xwedê re bila feqîriya wir be ne zengîniya vir be. Ez ji tehlîkeya îmanê tirsim.